Her sal bi taybetî jî nêzîkî Eyda Remezanê bi hezaran kes ji Başûrê Kurdistanê û Iraqê seredana Tirkiyê dikin. Îsal ji ber hebûna vîzeyan rêjeya geştiyarên ku ji Başûrê Kurdistanê û Iraqê seredana Tirkiyê dikin ber bi çav kêm bûye. Xwediyên kompanyayên geştiyarî jî daxwaza çareserkirina meseleya vîzeyan dikin. وەڵا ئێمە ساڵی ڕابردوو ئیشمان زۆر زۆر باش بوو، یعنی لێرە تقریبا یعنی چۆڵ نەبوو، هەر نەفەرێ هات نەفەرە چوو، یعنی حتا شوێنمان نەبوو بۆ دانیشتن. یعنی بەڵام حتا ئێستا ئەم ساڵە ئەمە فەرموو ئەمە ئێستا جەژنەیە، ڕەمەزانە، جەژنەیە، ئیشمان نییە، وەستاوە، یعنی کەس نایە، یعنی ئێستا. Nûnerekî Yeketiya Ajantayan ya Tirkiyê jî eşkere dike ku wan bi rêya saziya xwe heta niha gelek caran hewl daye ku meseleya vîzeyan çareser bibe. Heman nûner dibêje, Em bi hêvî ne ji ber ku hikûmeta Tirkiyê soz daye ku meseleyê çareser bike. Yani açıkçası maalesef bekleyemiyoruz. Hebûna vîzeyan karê her kesî asteng dike. Herî zêde welatî eziyetê dibînin. Me gelek hewl dane ku ev mesele çareser bibe. Hinek soz jî ji bo me hatine dayîn. Ez dubare dibêjim, heke meseleya vîzeyan çareser nebe, dê arîşeyên gelek mezin peyda bibin. Şeylere hani diyelim. Wezareta Derve ya Tirkiyê jî eşkere dike ku ji ber hatina rêjeyeke zor ya penaxwazan ev neçar mane ku vîzeyê li ser xelkê Iraq û Başûrê Kurdistanê ferz bikin. Her çend ku çi amarên fermî nîne jî lê belê xwedanê kompanyayên geştiyarî dibêjin piştî ku vîze hatine danan rêjeya hatiçûnê ji Başûrê Kurdistanê û Iraqê bo Tirkiyê heta 65% daketiye ku ew yeke jî bandoreke zor xirab li ser aboriya Tirkiyê dike. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.